Di dema sê hefteyên borî de saziya medyaya naliya û kanalên NRT Romal û sponseriya medyaya çendîn festîval û rêwresmên mezin û cuda kiriye ku xwastek û biyavên hemû texên civakî têda li ber çav hatiye girtin. Roja 24 û 25 Şubatê kanalê NRT2 sponseriya medyaya festîvala nêvdewletiya xal kir ku hejmare Qur'anxwênên Kurdistan û nêvdewletî têda bejdar bûn û yek ji bejdarbuyan jî Şêx Yasir Kurê Şêx Ebdulbasit Ebdulsemed Qur'anxwînê Berniyasiyê cîhanî bû. Kanalê NRT2 tevahiya festîvalê veguhast û kanalê NRT HD û NRT Erebî û dijîtal medyayiya NRT nûçe û rûmalên taybet ya festîvalê kir. Her rojekê piştî wê festîvalê kanalên NRT û dijîtal medya NRT rûmaleke 16 demjimêrî encam dan bo rêwresma xelatên Oscar ku ew merasîme mezintirîn festîvala nêvdewletiya xelatkirin û helsengandina filmên Hollywood û filmên navneteweyî ye. Pêgehekê taybet heye di hunera sînemayê de. Di rojên heşt û nehî vê mehê jî saziya medyaya naliya sponseriya medyayiya Dîdara Slêmaniyê kir li zanîngeha Emerîkî Iraq Slêmanî. Di dîdarê de çendîn berpirs û kesên akademî li ser astê herêma Kurdistan û Iraq û navçeyê û cîhanê beşdarî kir. Ku mijarên gelek ji panêlan li ser piştî şerê Daeş û çaksazî di Rojhilata navên bû. Kanalê NRT digel çendîn medyayên nêvdewletî karên hevbeş dike ji wan a jî kanalê Doçevele Almanî û dengê Amerîka. Roja çardê adarê kanalê Doçevele Almanî bi hevbeşî digel kanalên NRT HD û NRT Erebiye xelekeke nû ji bernameya Şebab Tok berhem anî li Kempa Aştî li Erbet. Armanca vî bernameyî veguhastin û gihandina rewşa awarên Iraq û herêmê bû bi raya giştiya cîhanê bi mebesta wergirtina piştevaniyên zêdetiriyên darayî û dîplomatîk. Hevdem di 29 salvegera kîmyabarankirinê Helebce kanalên NRT rûmaleke taybet sebaret bi wê rêwresmê encam da û kanalê NRT dokûmentariyeke taybet li ser qurbaniyên wê kîmyabaranê bilav kir bi navnîşana Min negiriyam. Ew rûmal û sponserên medyayîn saziya medyayiya naliya di dema sê hefteyên borî de encam daye tev biyavên siyasî, hunerî, olî, niştîmanî, gencan û nêvdewletî li xwe girtiye. Zêdebarî wan rûmal û sponserên medyayên kanalê NRT li ser binemayê duruşmên bi razgoyî û hevsengî û wêrekî dîvdaçûn û lêkolîn kiriye bo keysên hestiyariyên siyasî û civakî û aborî li herêma Kurdistanê.